Ji bername jînge silav û rêz temaşevanên hêja. Em ê di bername xwe ya îro da behsa xebatên xwe salane bikin. Ji Licê, ji Dêrsimê, ji Artwînê, Erzerûmê, Qersê, İdirê, her wiha Bakurê Kurdistanê cîb jî em geriyan mehên xweşînekan vê sala borî da me ji we re ragihand. Em ê di vê bernameyê da hin bernameyên xwe salane ku me kiriye em ê ji we re yek bi yek rave bikin. Jînge dest pê dike. Kadên jiyanê yanî jînge ji bo me însanan tenê nayên wateya ciyê em lê dijîn. Her însan xwedî qadeke jiyanê ye. Hin zindiyên em wan nabînin jî xwedî hin jîngehanin û pêdiviya wan bi jîngehekî heye. Jînge ji qadên riwekekî mantar, heywan, însan, bakterî û vîrusan jî tê gotin. Vîrus çawa him li ser laşê meriv him li ser kevirekî dibîne jîngeh jî tiştekî wisa ye. Ji bo me meriv ji ciyekî ra bêje jînge divê li wê derê hin tiştên bêne jiyîn û jiyandin hebin. Weke mînak rûxalê rojê ne ciyekê jiyanê ye. Lêgava zindiyên ku li hember germahiya rojê li ber xwe bidin meriv dikare bêje roj ji qada jiyanê û jîngehê ye. Jînewar ango jîngeh ji bo ciyekî lê zindî bijîn û tê bigîjin tê gotin. Ev der dibe ku qadekî fîzîkî be jî, dibe parçeyek rû erdeyê taybet ango av, hewa û ax be jî. Jînge dibe bi qasî okyanusekî ango mêrgekî mezin be jî û dibe di qurmê darekî riziyayî da bi qasî rodiyê kêzikekî picûk be jî. Bi vê ra her dem aliyekî pêna sekirî û fîzîkiyê sînordar heye. Ji yekê zêde heywan, ango riwek dibe ku di jîngehekî taybet da bijîn. Jîngeha dêwan çol, ya masiyan, derya û deryaçe û çem û golên avşêrînin. Ji bo ku zindî jiyana xwe bidomînin, divê li gor qayde û quralên jîngeha lê dijîn tevbigerin. Lewra jî jîngeha hemû zindiyan neyek e. Peskofî û xezal li Dêrsimê, masîpank li gola Wanê, keşelok li Bîracûkê, teyrêbaz li Zagrosan dijîn. Gur û çeqel bi dizîka kûçik eşkera dijîn. Jîngeha însanan jî mal, dibistan û kargeh in. Beriya wateya jînewarî ango jîngehî divê meriv jîngeha şaş binase û nas bike. Çawa masiyekî ji avê bê derxistin nikare bixwe, bijî û nefes bigire, jînewarî jî bereva jiyê vê rewşê ye. Lê dema meriv masî têxe nav avê, pêkan e ku bijî. Çimkî jîngeha masiyan ew dere. Hetanî masî li wê derê bijî dibe ku mîkrobên cuda û bakterî û vîrusan belav bike û di heman demê de çawa jîngehên mîkrobîk çêke ew qas jî rewşa xwezayiya heyî diparêze. Hege em li ciyekî pir germ dareke biyokê danî bikin, gelo dê li wê derê biyok hebûna. Vê pirsê bifikirin û piştra li bersiva wê bigerin. Dê nebûna. Dibe ku bi rêbazên der asayî dar mêwe bide, lê di rewşên ne asayiyên organîk û germahiya çolî da ne pêkane ku hebe û bêçandin. Ev jî nîşaneya jîngeha diyarkirî ya biyokê ya li gor herêm û avhewayê ye. Weke însan em xwedî hin heqê jiyanê ne. Lê divê em heqê jiyanê ya hin zindiyên din ji nedîtî ve nedînin. Weke însan gelo em dikarin dibin 100 dereceyên de bijîn. Ev ne pêkane.
Kada me ya jiyane yani jingeha me dünya û hawurdora wê ye. Tenê em dikarin li hin deveran bijîn û divê van deran ciyên germ bi oksîjen û derfetên din lê hebin. Yani jingeh jiyana li ciyê heqî jiyana zindî ye. Hege zindiyekî li jingehekî hebe ji wê derê re jingeh ango jî newar tê gotin. Lê hege li ciyekî jiyanê zindiyekî tune be ew der ne jingeh e. Gelek jingehên cuda hene. Di nav wana da dar, kevir, ax, rûerd, binerd, avhewa û gelek jingehên din jî hene. Carna organên hundirê însan jî dibin jingeha hin bakteriyan. Jingeha hin bakteriyan tenê laşê însan e. Gava em nefikirin ku bakterî bi tevahî bêcan jî em dibînin ku jingehekî wan heye. Weke mînak hin giha û gihanekên hene li kenarê rê û dirban zîl didin. Dibe ku sebebê zîldayîna wan bi pêlavekî însan ango lastîka erebeyekî be. Ji bo zindiyan kadê jiyanê yanî jingeh gelekin û hejmara wan jî ne pêkane meriv pê bizanibe. Çünkü gava em darekî bigirin dest, dibe ku ji bo heywanekî ew dar jingeh be. Lê hin heywanên ku di hin ciyên ji hev cudayên darekî de bijîn, mikrobî jî hene. Kurmê darê guliyên wê, kok û ranên wê ji tevahî ciyê jingeh û xirabûna wan ciyan ne tunekirina zindiyekî, sebebê tunekirina gelek zindiyan e. Zanyarên ku di derbarê mijara ekolojîk da lêkolînan kirine timî di derbarê jingehan da bi pirsenîşanên cûr bi cûr re rûbirû mane. û dîtine ku kadên jiyanê yanî jingehên ciyereng hene. Weke însan em tenê ji bo xwe jingehan diafirînin. Heywan, mîkrob û hin zindiyên em pê nizanin ji bo xwe jingehekî çê dikin. Çawa jiyana li fezayê nepêkan be, tu caran pêşî li fikrê jiyandina heywan a li dijî fezayê jî nayê girtin. Hin cûreyên mîkroban dikarin li ciyên sar ên fezayê yên bi oksîjen ji xwe re bingehekî jingehî bidînin û li wê derê bijîn. Gelek zindî hene li gor taybetmendî û rengên jingehê ne. Tertûrekî bifikirin. Dibe gewrî ango hêşînî be. Ferq nake. Xwedî pî û gewdeyekî piçûk yê ku dikarin bi guliyên daran ve bizeliqin ango bisekinin. Hege tertûr xwedî gewdeyekî piçûk nebûya dê çawa bûr. Ne pêkan bû li ser guliyên darekî bijiya û ew ê di encamê da tertûr nedîtane ku pelên daran cihên jingehê ne. Em jî weke ekîba jingehê û jînewarê. Mehewl da heftê carekî li jingehekî xweş û watedar li mala we bibin mêvan. Me ewlî bi danasîna xwezaya yek ji jingehên herî pîroz ji licê dest pê kir. Li licê em bûn şahîdê heybetiya şaxek ji koyê spî çiyayên miyakoyan. Me gelek şopên berbiçav ên ji serdema berê û fêkiyên xwezahî dîtin. Erdîgariya Licê bi pirayî çiyayî ye, rêze çiya ye. Ji çiyayê Xerzanê bigir hetanî di Licê da, heta di Pîronê da, koyê spî de heta Munzurê rêze çiya ne. Gundê Comelaj zî li berpala çiyayê koyê miyakoyan hatiye avakirin û her wiha xweza wek çiyayekî asê, wek çiyayê Zagrosan, wek koyê spî ye. Piştra Meslav da Dêrsimê, jîngeha Seyriza, Elîşêr û Zarîfeyan. Dêrsim ne jîngehek ji rêzê, berova jî ji rêzê
جینگهێکی دەرئاسایی و بەهیبەتە. ئەم لەور بوون mêvanê munzur û em bûn mêvanê duzgin û meşsatina munzur û şîr ji kemera duzgin û avê vexwar. Munzurê ma, cîgerê ma, dirêga zerê ma, matorê çi qise biker? Munzur bedewî ye, munzur aheng e, deng e, rîtm e, strana ser zimanan e, awaza dengbêjan e munzur. Munzur lorîna bebikan e, munzurê ma, matorê çi qise biker? Munzurê ma, munzurê ma. Em bûn linga hedbanê, em têketin qulên mişkan li Qerejdağê. Em bûn tûzika qeraxê çemê reş, hatin çandin ji çinarê hetanî Şemrexê. Em bûn tîrên Sîxorê Takoranê. Li Swêregê em bûn mêvanê Mihemedê Dirêj û Yilmaz Guney. Layê Sînagê çanda Nêçîrê bi tispîhekî diyarî me kir. Em bûn dayîk derketin çiyayê Meyremanê û em bûn tovên jiyanê li qota berçem. Li Birqleyn em bûn mêvanê İskender. Ji berrameyê jîngeh dema xweş temaşevanên hêja. Em îro hatin Birqleynê. Birqleyn dikeve nav erdnîgariya navçeya Liceya Amedê. Li dijî talana xwezayê li Husênik me tovên jiyanê bin ax kir. Wisan zêde jî hewce nake axbê kolandin. Ev berûne ji vana re berwê mezin re dibêjin berwê gan, ev jî ê bizinan in, bizin pê xurt dibin. Em ê bajin li vir vê ciyên niha em lêne em ê ev berwên xwe bikin erdê. Berû ji bo zîl di vir de dide, em ê vê berwê xwe wisa deyin. Yani her çi qas nav xwezayê de em bijin ji devê firindeyan jî gava dikevin. Wek em bêjin bi hemdê xwe dikevê jî dîsa zîl delê ji bo baştir zîl de em ê vê ewa xwe ewa datînin ji bo di vir de zîl dide. Li Hewselê em bûn şahîdê eşqa Delîlo. Xortekî aşiqê keçikekî dibe. Ev keçik jî li baxçeyên Hewselê eşefî dike. Ew xort jî li ber çemê Dicleyê Masîvanî dike. Li ser ev serpêhatiya ev xort û keçikê ango qîzikê qîzik ev heskirina xwe ji malbatê re dibêje yan jî malbat qaydekî pê hese. Li girê çilswaran em bûn çilkeziyên sûzê, sûzeya evîndara Adilo. Ji bernameya jîngeh dem baş temaşevanên hêja. Em îro derketin rêwîtiyeke du dirêj a nav berfê. Berfa yekem a salana îro li Amedê barî. Em bi vê boneyê hatin herêma girê çilswaran. Em bûn dîrok ketin bin gola Hezarê. Li Lewendê em bûn fosîlên 35 milyon sal berî û em bûn sînorê welat li Darendê. Zinarê vê derê balkêşin
هێژایی پێباسکردێنە ئەزێتکێلیە پێش تا باس بکەن ژینگەه دەدۆمە Elbistan bû bûk xemilî bi berfa spî. Li çewligê em bûn germav, li ser berfê me agir da daş qamûşan. جا divê gava meriv agir pêxe jî baldar be çünkü divê û alavayî bide meriv jî ev jî rêbaza agir û vêxistinê ye wekî wedît Em bûn çand şemitîn li qada tehsûkê, li sêrekê. Em bûn mêvanê apê melîk li zozanên Kanîreşê sewt û awaza sidoyê bozo kete guhê me. Em misal degire be 2 milyon pereyê, kilokî C 2 milyon pereyê, em kilokî siraj degire be 600-700 hezar pereyê. Tabii va hayvanaj gava tu arif nediye tu baxemê nediye tu gelir jê sağlamışna ki tu jê naxwe. Me berê xwe da girlêvkê. Mevşen û loxên bangeranê yên sedsalan ku ji aliyê bavên kalên me ve hatine bikar anîn dilê me geş kirin. û lox jî dîsa deman demê de lox dibe evaya ev ye temaşevanên hêja di du aliyên wê da xul hene ev ya ji aliyê yekê wista ve hatiye çêkirin ji vê kevirê bi rastî hunerekî baş dixwaze ji bo meriv vê loxê çêke pir jî giran e êca ev xulên divir da tên çêkirin beriya asın daran dikirinê pê daran çê dikirin û li dû xwe kaş dikirin serxaniyan pê bangeran dikirin Erzingan bi merdo û sên dirbêtiye. Stran bûn lorîn li minê bêbextîna çiyayê marî deng da mûnzir xîriya. Çemê qer herikî ber bi firadê ve. Çemê şerxan û xwîn herikî. Pira xarçik liye bi weso, wax li minê derdo, wax li minê pepo. û ji xwe re darbendekî borandinê vedike her çi qas çiya demekî dirêj bilind bibe jî çem digeliye darbendê vekirî da herikîna xwe didomîne. Di vê çarçoveyê da meriv dikare vê pênase bike. Çem ji çiya kevintir e. Temaşevanên hêja ev ava niha ez pêdestê ve şom temasê wê dikim ava dereyê reş e. Dereyê reş wekî me got yek ji şaxê çemê Firadê yê herî mezin e. Ev av ji herêma aliyê Tercanê, ji aliyê çiyayên Erzinganê, ji çiyayê Keşiş, çiyayê Mircano, her wiha li çiyayê wek Tirkî dibêje Terzî Baba, çiyayê Bawterzî, ji wê derê dertê ev av diherike. Kraterên milyon salan li tetwanê Slavek mizgînî dane me. Li Kurdistanê li gelek herêman kraterên golî hene. Gola krateriya herî mezin a Nemrûdê ye. Li Bakurê Kurdistanê ye. Ji bernameya jîngeh rêz û silav temaşevanên hêja. Rawestgeha me îro golên krater ê çiyayê Nemrûda Bilîsê ne. Bele temaşevanên hêja em îro hatin çiyayê Nemrûda Bilîsê matin golên krater ên ser çiyayê Nemrûda Bilîsê. Ev gola niha em li banin gola herî mezin a kraterî ye. Di dinyayê da gola diye me ev gol bi mezinahiya xwe golên krater. Li Kurdistanê zî ya yekem e ji vî ya zêdetir golên kraterên mezin tune ya herî mezin ev e. Di nav sînorê navçeya Tetwana Bilîsê de ye Bakurê Kurdistanê. Li rojavayê golê navçeya Tetwanê li rojava deşta Mûşê li Bakur Xelat û li Başûrî zî navenda Bilîsê heye. Li vê derê dîroka Bilîsê bi qasî 7000 sal
berya nihaye heybetiya Araratê li gola masiyan me pêşwazî kir. Bi me re keniyan kulîlkên lalezar. ji xwe bazit li vê rexîtkevê avkevir jî li vir bazit 6 kilometre ji vê derê dûr e navçeya avkevirê jî 26 kilometre li gor evê fermî tê gotin. Îca gundê Qizil ziyaretê yê girêdayê ser navçeya avkevirê li vir e dîsan. Gundê Bezirxanê jî bazidê ew jî li vê hêlê ye. Yani wîsan li derdora golê gelek gund hene. Evan gundan jî ji ava golê feyde dibînin. Yani avên malê bin baxçeyê xwe taybet li vir zêde çiyayê Arasê da ji ber ku çiyayekî volkanîk e darûber zêde tune ne. Av germa giya dînê bi bêhna xwe nefes li me çikand. Keskesorên îdirê bi me re silav dan Kurdistana sor. Germav ango avgermên ku weke ava şîfayê tên zanîn pêkateyên xwezayî û çavkaniyên bin erdiyên xwedî enerjiya jeotermalin. Ev germavên xwezayî yên ji bo lêkolîneran bûne mijara lêkolînê di nav xwe de weke avgerm û serşok jî tên bikaranîn. Ji serdemên berê de hebûna van germavan tê zanîn. Ava germavan yek ji alternatîvên tedawiyê yên serdemên herî kevne. Belê, ev av jêyajêrîn bêtir germe. Yani ev ji wê bêtir germe. Germavên wisa temaşevanên ece gava ji bo tedawiyê bêne bikaranîn meriv xwe bike kê ciyê wekî me got bê êşe bikî kê. Mesela eger laşê meriv da bigiştî yani êşekî hebe meriv dikare heta stûyê xwe jî xwe têxînê. Lê tekez divê meriv serê xwe neke çünkü xeteriya vî tiştî jî heye. Yani serê xwe divê meriv neke ciyê ku dêşe bi taybet meriv wê derê rêbaza tedawîkirinê avê vê şarçovê de bikarbîne. û li vê derê ez dixwazim besa taybetmendiyekî dijî bikim. Derdora vê ew ê hinkî wekî kevzê heye ew jî li gor darû beran li gor çandiniyê jî hinkî fayda wî tiştî jî heye tenê germav fayda wan ne ji însanan re ye ji bo hawirdorê ji bo çandiniyê jî fayda germavan heye ez hinkî behsa wan jî bikim. Gola Çildarê weke bûka xêlîsor bi nêrgiz û pirpizêkan pêçayî me pêşwazî kir. Temaşevanên hêja li vir niha ez ketim nav baxçê nêrgizan. Ev nêrgizin li vir derdora min. Wisa qevdekî ji xwe çinî. Niha em li hawirdora gola Çildarê ne. Li vir di berpal da nêrgiz derhatine. Temaşevanên hêja niha jî em hatin qeraxê gola Çildarê ez hinkî besa taybetmendiyên golê bikim. Niha hinkî di atmosfera dengê Qaqlîbazan da ez behsa vê derê dikim. Gola Çildarê 123 kilometre kare meznahiya wê ye. Bi qasî 40 metreyan li gor pîvanê hatiye kirin kurahiya wê ye. Li Kurdistanê em kare bêje gola duyem e ya mezin, piştî gola wanê gola herî mezin gola Çildarê ye. Piştî Çildarê zî merkare navê Hezarê bi nav dike. Gola wanê ji 3000 zêde 3000 kilometre kareyî zêde tir mezin e lê ev 123 kilometre kare meriv kare bêje. Jîngeha zerdeştiyan li Artvinê mazvaniya me kir. Em bûn mêvanê pîrê xwe, em bûhîra jiyan.
bajarê Artvinê birastî jîngeha zerdeştiyan e. Di demên berê da ev çavkaniyên wisa eşkera me dikare bidîne. Ji ber wî jî ev navê Artvinê yên bi Tirkî Artvin dibêjin navê xwe dibe ji agir jî bigire û dibe ji erdê jî bigire. Çimkî li vê derê hin cî war hene bi navê erd dest pê dike. Wekî Erdaxan, Erdanûş, wekî Ardûş. Dîsan dibe Erdavîn be jî navê esasê di wê serdemê da lê niha navê ku teşe girtiye Artvin tê binavkirê. Em jî di wê çarçovê de ji bo ku Artvin tê dizanîn em di wê çarçovê de binavkir. Wekî min got ev der ciyekî bi rastî jî pirrengî ye. Sûlava Tortimê bi bizmûlikên Narmanê vebûn Erzeroma rengîn û berê medan zozanên werîn tatê. Ji bernameya Jîngeh rêz û silav temaşevanên hêja. Jîngeha me ya îro şelaleyên Tortimê ne. Ji bernameya Jîngeh rêz û silav temaşevanên hêja. Rawestgeha me ya îro Erzerûmê ye. Em hatin navçeya Narmanê bizmilûgên keviran ji bo heriya vê derê, axa vê derê sor e. Ji ber wî jî û bi herekîna avê ew çamûr û cebla ku çê biye ew nû kevir bûye yek û bi hev re bûye wek perçîn. Em bûn girav geriyan li ser gola qulingî û em bûn jîngeh. Jîngeha milyon salan adilê we. Av her çi qasa tiştê ku me bide ser avê divê tiştekî pir sivik be ji bo ku li rû avê bisekine neçe bin avê. Êca em bêje ev girav ê çawa li ser avê bisekine. Ew jî bi evê pêkane. Ev ranên mesela bin darê û ev gihanekên vê derê ew ranê wî de bakteriyekî top dibe. Ew bakterî jî bi demê ra dibe wek gazê metanî. Bele temaşevanên hêja em îro em derketin nav xwezayê bi berfê xemilandî. Wargehekî din, bi bernameyekî din û li jîngehekî din. Bimînin di nav xêrê xweşiyê de bi xatirê we. Bele temaşevanên hêja me di bernama xwe ya îro da behsa xebatên xwe yê salane ji we re kir. Me qala Qerejdağê kir. Me qala Dêrsimê kir. Qala Amedê, qala Çewîlîgê, Erzinganê, Meletiyê. Her wiha cî bi cî em geriyan me hin xweşînekên welatê xwe ji we re yek bi yek pêşkêş kir. Em bi van hest û ramanan hatin dawiya bernameya salane. Em ê di sala nû da wek diweşana nû da jî dîsa bi bernameya jîngehê û bi formatekî cuda jî em ê li pêşberî we bin. Heta bernameyekî din bimînin xêrê xweşiyê da bi xatirê we.